Meha li pêşiya me hilbijartin li Elmanya birêve diçin. Bangeşeyên hilbijartinên ji bo Parlamentoya Federal ya Elmanya her ku diçe germtir dibe û berfirehtir jî dibe bi rastî. Rikaberiyeke tund di navbera partiya FD û CDU heye. Hevkara me Ala Şalî li gel me ye ew ê zanyariyên zêdetir ji Hamburgê bide me. Ala ev dema te baş be. Zanyariyên dawî di derbarê wan bangeşeyên hilbijartinan çi ne Ala? Yanî xala ku herî zêde partî li ser radiwestin û cihê milmilaniya tund e di navbera wan de çi xal e? نالین سڵاوتان لێبێ بەڵێ ڕاستە ململانیەکان ڕۆژ بە ڕۆژ بەهێزتر و ڕکابەرەکان توندتر دەبێت بەپێی ڕاپرسیەکان ئەگەر تەماشا بکەین پارتی CDU پارتی کریسیان دیموکراتەکان زۆرترین دەنگیان تا ئێستا بەدەستهێناوە دووەم هێز دووەم بەهێزترین پارت پارتی AfD کە پارتێکی ڕاستەوی توندڕەوە. ئێمە دوێنێ شەو لە بانگەشەی هەڵبژاردنی پارتی AfD بووین. بەڕاستی ئەو بابەتانی ئەوان باسیەکەن زۆرترین ئەو پرسەی کە ئەوان هەمیشە باسی دەکەن پرسی کۆچبەرانە. پاشان پرسی ئابووری دێت. لای پارتی کریستیان دیموکراتەکان یەکەم پرس پرسی ئابوورییە، قەیرانی ئابووری کە ئەڵمانیا ئێستا ڕووبەڕووی ئەڵمانیا بۆتەوە و هەروەها دووهەم پرسی گرنگی پارتەکە لەسەر لیستی پارتەکە، ئەجەندای پارتەکە، پڕۆگرامی ئەو پارتە پرسی کۆچبەرانە. لەناو پارتەکانی ئەڵمانیادا خۆشبەختانە توانم بڵێم کە ئێمە کاندیدی کوردیشمان هەیە. من دەمەوێت بۆ زانیاری زیاتر بچمە لای عەلی چۆپراک کە کاندیدە بۆ پارتی لەسەر لیستی کریستیان دیموکراتەکان بۆ پەرلەمانی فیدرال و دەمەوێت چەند پرسیارێکی ئاراستە بکەم چونکە دوێنێ AfD دەیوت پارتی CDU پلانی و پرۆگرامی ئێمەیان کۆپی کردووە. عالی سڵاوت لێبێ بە کوردی دەبێژم schön dass du dabei bist عالی du خۆشم کو tu li vir e tu berbijêrê CDU ye doh ez li bernameya AfD bûm gotine CDU bernameya me kopî kiriye. Beriya her tiştî ez silavên germ ji Hamburgê dişînim Kurdistanê û ez kêfxweş im ku Tu derfetê didî min ez bersiva pirsa te bidim. Bêguman tiştê ku gotine tiştekî vala ye. Em partiyeke demokrat in û demeke dirêj e li Almanya desthilatdarî kiriye. CDU partiyeke demokrat e, partiyeke naskirî ye. AfD partiyeke rastgir e, partiyeke li dijî koçbera ye û em dibêjin kesê ku li vir dijîn û baş fêrî jiyana vir bûne divê li vir bimînin. Bêyî koçberan Almanya nikarîbû bigihîje vê astê. Alî ez tu dibêjî CDU partiyeke demokrat e. AfD niha êdî bûye partiya duwemîn ya bihêz. Dibêjin em ê sînorê xwe bigirin, em em ê koçberan derxin, divê êdî koçber neyêne vir. Ev we ditirsîne? Bêguman tirsê li cem gelek kesan çêdike lê pirsgirêkeke mezin bi rastî li gel Koçberiya neyasayî heye li gel wan kesên ku di van salê dawî de hatine Almanya û baş tevlî civakê nebûne. Lê Kurd û aliyên din hene ku bi rastî salên dirêj li vir in û tevlî civakê bûne. Lê grûpên tundrew hene ku rêzê li Almanya nagirin, rêzê li yasayan nagirin û bi rastî tawan kirine. Li cihên vekirî jiyanê tevlî hev dikin lê CDU dibêje piraniya wan li vê derê bûne beşek ji Almanya, tevlî kultura me bûne lê ew ê ku êdî pabendî yasayan nabin divê çareyek ji wan re bê dîtin û divê li vir nemînin. Bi rastî lê AfD dibê em ê hemûya vegerînin. Alî tu Serokê Civata Kurdî ya Almanya ye û şensê te heye bêguman ku tu dengê Kurda wergirî û xelkê Hamburg û Berlînê jî wergirî. Çi ji bo te girîng e? Te li ser reklamê nivîstiye te gotiye mîgrasyoneke bi dil û bi can. Bê guman ew kesê ku ji derve têne Almanya, em destpêkê divê bi xêr hatina wan bikin, divê li vê derê di nava aştiyê de bijîn. kar bikin li gel malbatên xwe ew ew ên wisa bêguman bi xêr hatine. Lê koçberî divê hinek rênimayên wê hebin. Her kes pêwîstiya her kesî bi rênimayan heye. Ew ê ku tevlî van rênimayan nabin, pabend nabin dibine sedema kesên din jî. Ev bi vî awahî ye û em bêguman ez karê ku heta roja îro min kiriye ez hewl didim Kurd li vir bibin xwediyê pêgeheke girîng û ez dixwazim vê yekê berdewam bikim. Min ji bo yekîtiya Kurda jî karekî zêde kiriye di temamê jiyana xwe de û doh li Kurdistanê me dît Mesûd Barzanî û General Mazlûm rûniştin. Hevdîtine kirin, ez gelekî kêfxweş bûm bi wê yekê û ez weke siyasetmedarekî Alman ku ku bi eslê xwe Kurd e, ez ji bo Kurdan jî daxwaza maf dikim û ez dixwazim Kurd bigihîjin mafê xwe û zêdetirî sedsala ye ku Kurd ji her çar aliyan li çar aliyan perçe bûne, ez dixwazim bêne cem hev. Weke siyasetmedar jî ez xizmeta Kurdistanê dikim. Tu dibêjî tu siyasetmedarekî Alman î û tu xizmeta Kurda dikî li Berlînê jî. Karê te yî yekemîn wê çi be li Hamburg? Ji ber ku tu li Hamburg li Hamburg mirov dikare dengê xwe yekser bide te tê çi bikî? Ez hem berbijêrê parlamentoyê me di lîsteya heft de me, di lîsteya CDU de lê di heman demê de hilbijartinên Hamburgê jî hene, wîlayeta Hamburgê her kes dikare pênc denga bide. Dikarin min bi wan pênc dengê xwe eger bidine min ez ê karibim bi dengê hejmareke kêmtir bêguman bigihîjim armanca xwe. Dema ez bi ser kevim wê Kurd bi ser kevin ji ber ku ez serokê Civata Kurd ya Almanya me divê em nîşan bidin ku Kurd demokrat in û li Almanya piştgiriya demokrasiyê dikin. Bêguman gelekî girîng e, gelek Kurd hene ku dikarin deng bidin. Tu çawa dikarî wan rakêşî ku bi awayekî çalak deng bidin? Li Almanya Kurdên ku hemwelatî ne ê ku diçine dengdanê, Dikarin piştgiriya wan berbijêran bikin ku di di siyaseta Almanya de nûneratiya wa bike. Ez jî kesekî wiha me. Salên dûr û dirêj in ez xizmeta Kurdan dikim li Almanya û karê min ê yekemîn jî bêguman dema ez bême hilbijartin wê ew be ku ez Bêguman di qada navdewletî de weke dîplomatekî xizmeta Kurdistanê bikim, piştgiriya Kurdistanê bikim, lê li Almanya jî xizmeta Kurdên Almanya bikim, bikim karekî xwe yî serekî û niha li li nava parlamentoya Almanya grûpeke bi hevkariya Kurd û Almanan heye, piştgiriya wan Kurdan dike ku li vir dijîn û di nava hikûmetê de jî bêguman em ê xizmeta vê yekê bikin. Çiqasî girîng e, bêguman girîng e tu werî Berlînê Elî, lê wê CDU çi biguhere di siyaseta Almanya de? Almanya niha di krîzeke aborî de ye ji ber mesela şerê Ukrayna, mesela enerjiyê bûye problemek ji bo me di salên derbasbûyî de bêguman nikarîbûn bi ser kevin ku hikûmeta me ji bo paşerojê amade bikin, welatê me amade bikin. Di mesela ewlekariyê de, di mesela aborî de êdî Almanya van salê dawî de tê ber ber berevjêr diçe. Xelkê me ne kêfxweş e êdî û dibêjin bi sebeba vê yekê koçber in. Lê em pêwîstiya me bi siyaseteke derve ya bihêz heye ku em karibin di hundir de jî yasayên xwe baştir bikin û em xizmeteke baştir bikin û ez dibêjim ez ez ê jî ji bo vê yekê xizmetê bikim ku Almanya di qada navdewletî de di mesela siyaseta derve û mesela ewlekariyê de bihêztir bibe û Kurd jî, dengê Kurdan jî bêguman zêdetir derkeve. Hamburg jî bi heman rengê Hamburg wîlayeteke girîng e, gelek Kurd lê dijîn û li wîlayeta Hamburgê pêwîstiya me bi dengan heye. Kurd dikarin pênc dengan. Dengan bidin min li Hamburgê eger hezar kes pênc denga bidin min wê 5000 dengê min hebin û ez ê êdî bême hilbijartin û û ez ê nûneratiya Kurdan jî li wir bikim. Ez hêvî me ku piştgiriya min bikin. Ez hêviya serkeftinê ji te re dikim û bêguman ji me re girîng e ku hejmareke zêde ya Kurda biçin parlamentoyê û em hêviya serkeftinê ji te re dikin û hêvî dikin Kurd li Hamburg û li Berlîn û li deverên din jî li Almanya bêguman denga bidin Kurdên berbijêr. Zor spas ji bo piştgiriya we. Silav ji bo Kurdistanê. وەکو گوێتان لێبوو ئالی ئاماژەی بە چەند خاڵێکی گرنگ دا کە چەندێک گرنگە کە کوردەکانی بە تایبەتی هامبۆگ کوردەکانی ئەڵمانیا ئەوانەی مافی دەنگدانیان هەیە بچنە سەر سندوقی دەنگدان ڕۆژی 23 دوو زۆر زۆر گرنگە بۆ کورد چونکە ئێستا ئێمە لە لە پارتی SPD لە پارتی کریستیان دیموکراتەکان سۆسیال دیموکراتەکان پارتی سەوزەکان و پارتی چەپەکانیش وا بزانم کوردمان هەیە کە بە ڕەچەڵەک کوردن و بۆ پرسی کورد بەڕاستی کار دەکەن لە ئەڵمانیا تا کورد زۆر هەبێ گرنگترە بۆ ئێمە بایەخ بە پرسی کورد دەدرێت لە سیاسەتی ئەڵمانیادا و سوپاس بۆ خوا کە ژمارێکی زۆری کوردیش لە ئەڵمانیا هەیە کە مافی دەنگدانیان هەیە بۆیە لێرەوە هەموو کاندیدە کوردەکان داوا دەکەن کە بچن سەر سندوقی دەنگدان بەڵێ نالین و ئێمەش لێرەین هەوڵ دەدەین بابەتە گرنگەکان پرسە گەرمەکانی هەڵمەتی هەڵبژاردنی ئەمساڵ بگوێزینەوە. بەڵێ. بێگومان بانگەشە گەلەکی گەرمە و کەش و هەوا ژی لجەم تە سارە ئالا باران ژی دباریە گەلەکی سپاس بۆ تە و مێڤانێ تە. زۆر سارە. هەڤکارا من ئالا شالی ژ هامبۆرگێ هون لگەل مە بوون دەس خوەش.